Krîstiyanên Deşta Neynewa çavdêriya hewlên kontrolkirina Mûsil û îmnahiya devera xwe dikin, ji ber ku ew hebûna Daiş di bajêrê Mûsil de weke gef li ser xwe dibînin. Daiş bandoriya nerênî ya heyî ji layê bazirganî, êmnahî, kargêrî û ji hemî layên dî ve kartêkirin li me kir, ji layê aborî û tenduristî ve. Evî firoşyarî berî hatina Daiş bo deverê pitiriya karê wî yê kirîn û firotinê di rêka Mûsil de bû. Lê hebûna Daiş girift bo durist kirîne. Ew li benda operasyona kontrolkirina Mûsil e. Dixwazîn Mûsil û Deşta Neynewa bi zûtirîn dem were rizgarkirin. Hebûna DAIŞ'ê bandorî hebûye li ser rewşa aborî ji ber kontrolkirina Mûsilê. Hin ji Krîstiyanên Mûsil û dewrûberan jî aware bûyne deverên Deşta Neynewa ew ê li jêr kontrola hêzên pêşmergeyî. Ew êmnahiya devera xwe ji her tiştî fertir dibînin. Em hêvîdar in ku em vegerin deverê xwe. Em gelekî bêzar bûne ji vê derbederiyê. Bi hatina DAIŞ'ê me gelek tiştên nexweş dîtin. Em koçber û perîşan bûn. Zarokên me çav şikestî bûn. Gelo wê çareseriyê vê rewşê çawa be? Em jî nizanin. Deşta Neynewa dikevîte bakurê bajêrê Mûsil, sinûrê qezayên Tilkêf û Hemdaniyê û beşek ji qeza Şêxan bi xwe ve digirît. Kontrolkirina Mûsil rojeva germa meydana siyasî û serbazî ye. Lê ew awarên ji Mûsil û dewrûberên wê hatîn, ew ên ku di noke, di nav avahiya û di nav xîvetan de dijîn, hîviya wan ew e ku her guhurîneka piştî DAIŞ çêbît, pila êkê parastina devera wan û vegeriyana wan bît. Eyûb Nisrî Rûdaw, Elqûş.